Bismillahirrahmanirrahim. Ferqa dînê İslamê, dînê Allah Teala, şerîata Allah Teala û dînê beşerî, qanûnên beşerî, dînê layîqliqê, demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê ferqeke jê ev e. Dînê İslamê dema ku tiştek pîs dît ku ev tiştê henê xebîs e, pîs e, zerar e. Bi gotinê tenê bes nake. Bi emrê marûf û nehiya munker tenê nasekinê. Ev tiştê henê pîs e. Wê bi dev jî bêje, bi ziman jî ênê ser ziman bi ayet û hedîsa, bi waaz û nesîheta. Ev tiştê henê xebîs e, pîs e. Nekin. Û wê rê li ber wê pîsîtiyê jî bigire. Wekî got pîs e, ê de naxwe rê li ber bigire. Ê wilo jî bike. Û dema ku yek ji wa pîsîtiya hinek bikin, musade ji wa re nake heta hewce bike wan ceza bike. Weke zinayê, îçkiyê, qumarê, faîzê, rişwetê, diziyê, xesbê, hîle, xapandin, di kêlomêzînê de hîla bikin. Îslam bi gotinê tenê bes nake. Ev çixara zerara pîs e. Dewletê layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst jî avaya li ser her pakêta çixarê bi fotografa û bi nivîsandinê millet hişyar dikin vê mêzê ne qansêr çêdike û zerara wê ev e û ev e û ev e bi hezaran nexweşiyê wê. Dibêjin jî bi fotoğraf jî ser pakêtê çixarê û dinivîsêne jî divê ji tenduristî û saliqa însanî re zerar e. Û li fotoğrafna jî dine nîşandan ku kezeba wa reş bûya, teliyê wa jê dikin. Yanî zehf nexweşî jê çêdibin û bi fotoğrafa jî dine îspat. Hê jî mena însana jê nabe. Însan dikişênin. Ya wey dewlet, dewleta layîq û demokrat. Ege bira zerar e. Ê de naxwe tu çima fabrîka wê tu divekê? Tu musade dikê ji çandiniya wê re bi destê te fabrîka tekelê heye. Tu difiroşê. Ê de naxwe nefiroşe. Neyêne were firotin. Eynî wilo dibe î alkol jî îçkî jî dibe zerar e. Heta bi diyaneta xwe, diyaneta ku di bin kontrola wê de ya, carna xutba jî hazir dike, dibe esrar, eroîn, îçkî, qumar dibe vana kotî alişkanlikler in di xutbê xwe de dibêje. Ê wekî ku tiştê pîs in ey dewlet. Ê çima fabrîka îçkiyê te divekê? Fabrîka îçkiyê ne bi destê sifîla ya. Fabrîqê sifîla nînin ku îçkiyê Bi destê te ye ey dewlet. De îçkiyê nefiroşe, çê neke. Musade jê re neke. Dibê qumar. Qumara herî mezin dewleta layîq û demokrat dike. Mînî piyango, super toto, super leto, evê hespa, ev pêşbaziyê hespa. Qumara herî mezin dewlet dike. Û êdî malayê girêdayî bi dewleta layîq û demokrat ve Weke papaxanayê wê xutbê nîvco tekrar bike bê gelî cemaetê îçkî qumar pîs in zerar in xwe jê dûr bikin. Ê de ji dewletê re jî bêje. Ey dewletê de çê nêke neyêne ber destê miletê xwe. Ev ya nabêjî. Êdî dewlet nego li hember qumarê ye. Qumara ku ne di bin kontrola wê de bê vêrgiya xwe menfîeta xwe jê nestênê ha li hember wê ye. Qumara qaçax. Qumara ku di bin kontrola wê de bê ew jî paya xwe jê bistênê jê re dey nake. Mezet bê fihûş. Zina. Yani her roj xebelara de dibihîzin polîs bi ser hinek mala de digirin vanê ku zinayê dikin zilam pîrek bi ser wa de dike digirê. Nego dewlet li hember zinayê dibê wela zina tiştekî pîs e, xirab e, zerar e, e nahêlim hûn zinayê bikin. Na. Çima vêrgiya xwe jê nasênim, payeke min di vir de nîne ji wê re misade nake. Qaçax e. Lê zinaya ku di bin kontrola wê de bê. Weke va malê zinayê dibê kerxane, fihûşxane. Got bin kontrola dewletê de bê. Dewlet vergiya xwe jê bistêne. Heta polîs û eskerê xwe jî nobeçî dêne wê dirê û textorê xwe jî dişêne wir serê çend heyva carekê dibê ka ez we muayene bikim. Bi rastî bi hezar textora jî bi ez ê we muayene bikim nakevine pêşiya wê nexweşiya zinayê êdis. Nexweşîke pîs ku ji vê fihûşê çêdibe. Nikarin li hember vê bisekinin. Dînê Îslamê wadê ku tiştek haram û qedexe kir, ewil bîr û baweriya milet hazir dike ku dev ji vê heramiyê biqerin. Ma di serê ewilê Îslamê de îçkî nehatibû qedexekirin. Hê ayeta îçkiyê, qumarê ku vê bi timametî xwe jê dûr bikin nehatibû. Lê belê di dewra Mekkeyê de Ayetê eqîdê û tewhîdê, îman û îslamê hat sehabî ji wilo re hazir kirin. Di dewra Medînê de ayetê ehkama ku hatin ku ku îçkî pîs e sinetê şeytana xwe jê dûr bikin, sehabiyan ew îçkiya ku hilandibûn qûtê salê di mala xwe de hemû bi erdê de rijandin. Teredûd nekirin. Sikakê Medînê wê salê îçkî lê diherikî. Hemû rijandin. Ê de niha dewlet beyazê wek me heps û zîndana de jî hûn îçkiyê vexwin dîsa milet wê vexwê. Ya milet hê baweriya wî ji îslamê re nîna. Vê dewletê ev sed sal e însanî ji îslamiyetê dûr kirin, eqîde û bîr û baweriya wî yê îmanê zeîf kir. Wê çima dev ji îçkiyê berdê? Haydî dewleta îslamê Ji xeynî emrê marûf û nehya munker divê ku hed jî were dain. Mesela yek diziyê bike destê wî yê jê bê. Zinayê bike zewcandî bê were kuştin. Nezewcandî bê ew ê sed dar lê bikeve. Ê ji vêya re heta ku ev ceza were tetbîqkirin dewlet lazim e. Xelîfekî îslamê lazim e. Bi destê ferda çênabê. Haydî îslam bê dewlet, bê xelîfe, bê serok nabê. Divê ku serokekî mislimana hebê, deqena van hudûda, van hedda va cezaya pêk bênê, li hember zulmê rabê, cîhadê bi kafira re bikê. Ê wextê ku xelîfeyê îslamê nebê, misliman her kes bi serewer e, bi ser û serê xwe wê karibin kafira re cîhadê bikin? Na. Nikarin. Îro ev sed sala zêdetir e misliman bela ku ji cîhadê dûr ketine. Serokekî wa, emîrekî wa, xelîfeyekî wa nîne ku bide pêşiya wa û cîhadê. Êdî kafir cîhada xwe dikin. Cîhad mana xebat e. Kafir cîhata xwe, xebata xwe dikin. Ew zulmen li her devera dinyayê, Amerîka û Îsraîl, NATO, Ewropa bi alîgirî û piştgiriya van dewletê Goya, dibe em dewletê Îslamê ne ê Rojhilata Navîn ê layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst bi pêşengiya wan, bi rêbertiya wan, bi rehbertiya wan vê zulma xwe li dinyayê berdewam dikin. Yanî got ne ji va dewletê NATOyê bê ê Rojhilata Navîn. Mîsal gelek hewalan yên NATOyê li Tirkiyê hene, li Adena, li Malatya, Încîrlîk. Evane hemû nobetçiyê Amerîka û Îsraîl in, ê Ewropayê ne. Amerîka bi serê xwe nekete Afganistanê de. Amerîka bi serê xwe nekete Iraqê de 20 sala bi milyona însan wê dê nekuştin. Afganistanê wilo, Iraq wilo, Libya wilo got ne bi pêşengî û alîgirî û alîkariya van dewleta bana ya Tirkî bana Amerîka nedikete Iraqê de nikarîbû. Êdî bê çiqa Amerîka li wê dê sûcdar e ku ewqa zulm li Afganistanê û Filîstînê û li Iraqê û li vir û dera dinê kir, eynî wilo ev dewletê ku dibê goya em dewletê Îslamê ne, mesela Tirkî, Misir, Siûdî, Yemen, na ne Yemen, Cezayir, Urdun, Qeter, wan dewletê Ereba yanî yeko yeko î dem nika navê wa bêjin hemû nayêne bîra me. Haydî dewleta Îslamê dema ku tiştek haram û yasax kir, çiqa tiştê ku bibê sebeb jê re ewil rê li ber wa digirê. Êdî dewleta layîq û demokrat wê rê li ber hemû tiştî veke, li ber hemû pîsîtiya. Te êdî yê ku ketî de ji nû yê bê wela ez qebûl nakim tu çima ketî wê pîsîtiyê de. Ê hew te rê vekir. Rê li ber zinayê diveke. Rê li ber îçkî û qumarê diveke. Bi destê xwe alîkirî û piştgiriya wê dike. Û van melayên wan jî tiştekî ji dewletê re nabêjin. Ama ê ji miletê re bêjin gelî milet îçkî û qumar tiştê pîs in. Ê de ka ewil ji wê dewletê re bêje be ey dewlet vê îçkiyê çêneke. Va fabrîqeyê xwe îçkiyê bigire, qumarê bigire. Heta ku dewlet nebe dewleta îslamê. Bi gotina, bi qurban û heyran û bi we'z û şîreta jî çênabe.